Guhdarên hêja, guhdarên Hêvî FM dema xweş bê ez Buşra Hamid bi we re me di bernameya Jin Dikarê. Xeleka me ya vê hefteyê em ê derbazî rêveberiya projeyên jinê li bajarê Dêrikê bibin û em ê biaxivin li ser rola jinê di avakirina projeyan de. Xêrhatina te dikim. Se sere ser çavan hatin em jî bi xêrhatina we dikin. Tu dikarî ji guhdarên Hêvî FM re xwe bide naskirin? Zozan Zozan Ebûdî ji bajarê Dêrikê. Ez di navenda geşkirina aborî de kar dikim li bajarê Dêrikê. Wek mihasibçî kar dikim. Bes em ne ser karekî tenê disekinin. Yanî çi kar bikeve ber me, çi kêmayî bikeve ku derê de em hemû kar dikin, hemû aliya ve kar dikin û hemû kara jî dikin. Li navendê we îro çi ji jinê re kiriye? Wek navendê em tevlî bûn, bi navê jinê em tevlî bûn. Destpêkê piçkî pirsgirêk derketin ji malbatê, xasten ji dayika min derketin, nedixwest. Bi îtîbar em nav nîzamekî de bû, nîzameke be'sî bû, yani dijî kurda bû, dijî jinê bû, taybet dijî jinê bû, karê jinê bû. Em elimî bûn, em ser vê çitê rabûbûn jî, ketibû mefhûmek serê me de resixî bû jî. Ino jin ka xwendinekî bikê jî ji xwe tanik bû, ino xwendinê bikê zehmetî jî dîtin. Yek ku xwendin jî kiriba, em elimî bûn bes xwendina xwe bikê, herê tewzîfeke sabit bê, ratibekî sabit bê, herê mala xwe rûnê dîsa Vegerê nefsê jinê berê, nefsê koletiya berê, dîsa karê malê bike û çiqa çi mozib jî bê çi bê, bes karekî kiçik bê, bes hema qene devê wê bigirin, wê kole bikin, hê bêhtir kole, ev koletiya mestir e jî him. Bes me me ev qalib şikand, em ji vê qalibî derketin, me hidûd şikandin, em vî sînorê derket û piçikî zihniyet em bêjin hê Timamî û hê tişta metlûb nexeyîrandiye jî bes em bêjin piçkî gavên me pêş de dane bi vê şoreşê yanî piştî dest pê kir me hem em serxwe sekinîn wek kurd xasten bi taybet em bêjin wek jin em bêhtir em çavê me bel bûn em bêhtir em şiyar bûn wek min mesela min tîcar îqtîsad em xwendiye ez ne ser karê muhasebê tenê sekinîm na. Her tişt muhasebe ba, îdara ba, sekretera ba yanî çi ba çi karê navendê de ew dikir metlûb ba min dikir. Ez ser muhasebçî tenê nesekinî. Em gihane yanî ew kes bêjim em gihane estekî yanî em ji vî qalibî derketin. Înşallah dema pêş de we'yek hê meztir çêbê û em mihtacin em vî we'yê xwe jî çita em gihanî çi ez bim çi tu bê çi hevalnê me yê dî bin çi jinê me yê dî bin. We'yê xwe her fireh kin, her muh destpêkên zata xwe belşê, şexsiya xwe ava kê, bêhtir em xwe xwe fêm bikin û em yê dora xwe jî fêr bikin. Ne bes him jina tenê em fêrî vê tiştê bikin, em wa we'î bikin, him zilamê xwe, hevalê xwe, birayê xwe, bavê xwe, taybet bav û bira em wa destpê bikin, cîranê xwe em wa jî we'î bikin, de de ji ber roja pêş de ew jî me re arîkar bin. Çiku em tenê vê çitê nikarin. Ji xwe kîfaha nîdala herî bêhtir di destê jinê de ye. Divê ew dest pê bike, divê ew mihawelê xwe bike, ew taqatê xwe hemûyê bike vê çitê de. Bes ji te re bêjim wek em jinekî yanî ez bêjim me karekî tu bêjî feelî feelî ser erdilwaqe me nekiriye, tişteka mezin me nekiriye. Bes me we'yek çêkiriye, me bêjê me sîqet da xwe, me bawerî ehem jî ev bawerî em hu xwe de çêkê, me xwe de çêkir û me ev bawerî me belav jî kir. Yanî me da her kes me da fêmkirin ino jin dikarî her tiştî bike û em gelekî serkeftî em serkeftî ne yanî em dikarin xwe hê jî pêş de bêxin. Bes me ev tiştek baş e yanî me ev. Yanî me nas kir. Ehem jî me nas kir. Got çita me nas kir em dikarin ser bişuxulin, ser kar bikin, te'bê deynin, em hê berfirehtir bikin û em kevin hemû mecala te. Tu dibînî wek jin, wek jineka kurd 5000 sal e em kole ne, him zilamê me him jinê me. Jin nebû, tu nebû. Tu dibînî jin yanî. Îro di nerîna te de rewşa jinê, karê jinê hatiye guhertin? Teban hatiye guhertin, we'yek çêbûye, jin baş xwe nas kiriye, bes ne ne kafî ye, ev tişt ne kafî em gihane esteka baş yanî weke bijê bi zûrê emel xuya dikin ino jin bigihê bigihê heqê xwe, bigihê mafa xwe, bigihê şexsiyata xwe ku jin ji ber çi hatiye ser vê rûyê vê jiyanê, em gihanê de elhemdulillah em bînin jinê me doktor in, mihendis in, Bûne ve gihane kantone ve bûne wizera yanî jin her tiştî gihaye inşallah û yê bibê her serkeftî bibê. Belê rewşa jinê di îro çawa dibînî vê şoreşê de? Jin dibînim jin xwe tevlî her tiştî kiriye. Bi rixm vaqa tiştê nexweş vaqa pirsgirêkê dikevin pîşiyê de ev qa sirobat ev qa Evqa hudûd, evqa gelek çi dane pîşiyê, xînaqa dênane dorê ev bes jin tihawilêne yanî. Her ji me re divê nabêjim ne gihayê estekî em bêjin xelas rûnê giha heqê xwe na bes baş e yanî gihaye merhelekî ino wehî jêr çêbûye ino xelas belşê şiyar bûye. Em gihan em dikarin vê merhelê bikin merhelet îstiqyas yanî bijin jin şiyar bûye. Nûka dirabê, merhelet nuhûd e, yanî bêjin esisiye û xwe kewinandiye û gihaye wê merhela dibêjê xelas gihaye bilûx, na. Hê em bêjin merheleka nuhûd de ye, yanî rabûye bes şiyar bûye. Bes hê gelek ji me re divê, hê nîdalek ji me re divê û hê gelek ka bêje kîfah pîşiya me ye. Divê em hê him jina em we'î bikin û hên em kar bikin, ne bes em we'î bikin û mal de rûnin û xelas. Divê em jina hemûa fêrî hemû tiştî bikin. Divê jin hemû xwe fêrî her çi mecala vê dinyayê de xwe fêrî bike. Mil milê zilam de na ser bikevê jî. Her çi tiştin hene belkî zilam jî nikaribê jin jiyana me de zilam in nikarin vî karî rabin jin dirabê. Em dixwazin hemû aliya de hemû mafê xwe hemû aliya de bistênê. Heqê wê tebîî ye. Belê tu weke keçek kurd di nerîna te de Çi astengî dikevin pêşiya jinê? Astengiya herî bilind bi jin keç e, keç şeref e. Keç ya malê ye. Şuxulê malê jî jê re dikin astengiya herî bilind. Yanî nazireke bijim bê zêde şaş e. Ne bi aliyê bijim aliyê nazireka dînî an nazireka hizbî an nazireka wetanî na. Nazireka ke însaniyet Miho vê nazirê ey ey be çi beşer yanî çi însan ê çi xort bê çi keç bê miho vê nazirê lê namezîne bêjê ev însan ji metbexê re çêbûye şixulê malê re çêbûye wek yanî xedem re çêbûye na ne ji xizmetê re jin çêbûye. Jiyê jin xwe xuda de jiyan li navê jinê hatiye avakirin bi namuşteqe ji navê jinê jin jiyan e ne ji xwedê hatiye jin jiyan e jin ne ji ya metbexê tenê ye ev nazira Ev astengiya herî mezin ez dibînim. Malbat dibêjin jin ya metbexê ye, şixulê malê ve girêdaye, heya jiyana wê, şexsiya wê, heqê wê hemû metbexê ve girêdaye, malê ve, malbatê, zarok. Jin şerefa xwe ye, şeref e û şerefa herî bilind jin e jî, çiku ew şerefê dihemênê, ne ew şeref e bes ew şerefa miho dihemênê û jin şerefa xwe ye, nabêjim jin ne şeref e, jin şeref e. Û zilam jî şerefa jinê ye. Yanî em elmî ne bêjin jina filan kes şerefa wî ye. Na, zilam jî şerefa jinê ye û ma bavê min jî niha şerefa min e, ez jî şerefa bavê xwe me. Yanî ti ferq nîne û astengî gelek astengî yanî tu bêjî hemû hemû aliya va astengî danê. Bes înşala jin bikarê yanî va astengiya ne uslûbekî tu bêjî enîf û serhişkbûn û wek tîcah muakis pê re bike na bi uslûbekî uslûbek tefahumî we'yekî jêr çêkê ew xwe yê bigihê qenaetekî ino jin xelas ne ji vê çitê re ava bûwe Xwedê daye. Belê nerîna te de yanî em gihane wê astê her karê jin bikar bike. Em gihane wê merheleyê yek jin dikarê çiku xwe isbat kiriye û jin roja roj de isbat e bes ev koletî û ev tiştê zilim, te'darî û feqîrî û gelek ev em meşakilê em dibînim ez dibînim nisbet ji tirsê ye. Yanî zilamê me tirs hinde xwarine, hinde firman çêbûne serê me kurda de bi taybet kurda. Ê ev dibê tirsek nahêlê heta jin heta vê va va. Va çita hemû welê kiriye û jin kiriye şeref. Qene jinê ew bikin, jin ne arîkar bê zilam bira zilam negihê heqê xwe. Her kes dizanê jin û zilam bibin yek arîkar bin hev re her tiştî deyê ser bikevin. Bes jin dikarê hemû aliya ve ez ez jinekim wek keçeka kurd ez dikarim hemû aliya ve kar bikim. Û ez zana ez ez wê baweriyê de me her kes weka min dikarê. Piçkî sîqet jê re divê, îradek jê re divê, qenaeta xwe xwe bînê, qenaeta xwe bike dilê xêrî xwe de jî dikarê her tiştî bike wî serkeftî jî be ez bawer im. Nerînê zilama îro ji karê jinê ya tu çawa dibînî? Nîrînê zilama exlebê wa we'yek war çêbûwe rastî em bêjin em nikarin zilimê jî wa bikin vî alî de fêm kirine gihane qenaetekî ino jin ji heqê xwe derxê dikarê kar bikê. Heqê karê xwe didiyê, dibînê karê çiqa serkeftî ye, çiqa dera dikeviyê, rast dibê, çiqa jin wek dibêjê edaletçî ye yanî edaletê dikê, ne zikreş e. Ferqê dibînê, gihana wê qenaetî nisbeteka baş e yanî herî baş e. Bes nisbetek hê jê maye yanî nisbet zilama maye dibînê cîranekê me belkî dibînê ez her sibeh diçim tim karê xwe bêjê bavê vê qey nîne, birayê vê nîne hene welê jî hene. Bes ser min ho dimîne yani em dikarin vê nezra hemû jî bixeyrênin. Me isbat kiriye jî bes her wextek jêr divê heta ew xwe qenaeta wa çêbe. Di nêrîna te de zilamê kurd hema her zilamekî şerqî dimîne. Wek bijê zilamê me bi îtîbar dibin zilamê şerqî yanî xwe pê ve girê dane ew xwe ne şexsiya wa ye heqîqî ye ne şexsiya me kurda ye ev ne exlaqê me ne ev ne çandê me ne ev Çandeka ya sultewî ye ya be'siya ye ya dibêjê ya koletiyê yanî ferz kirine ser sera de mejî wî de şîn dane yanî xelas zerandine mejî wî de ev tişt ew jî ji ber mereq nêwa hene ehdaf nêwa hene zilamê me jî kirine ji xwe re hedef û em jî ji xwe teban em kurd hemû bi hedef in ji ware. Bes berê de erê şerqî ne ez bêjim te na şerqî nizrawa bes vê şoreşê de ez bawerim gelek xeyrî nizrê wa baş xeyrî ne hemû aliya ve yanî gelek alî xwe ve jî xeyrî ne aliyê jinê ve taybet aliyê jinê ve xeyrî ne yanî nisbeka baş heqê jinê didinê de fêm kirine de bê jinê jiyan nabe wek em bêjin hevalê hevên hevdûre yek bê yekî nika bike gihane vê qenaetê. Ez bawer im nezra wa baş xeyrî ye. Ser jinê dimînê ev tişt, em bêjin jinek karek dike derekî, jêr isbat bike êno ev karê wê feydeyê jê dora wê re, feydeyê ji malbata wê re ye, jin rêyeka rast herê, ne hinek jinê me jî hene rastî, yanî nabêjin her kes bes çi însan be, yanî taybet niha behsa jin bikin, karekî bike. Riya şaş de herê, şexsiya xwe pê bihelênê vî karê de hûn dabê, xwe mesela bijin xwe bibînê, xwe bibînê tiştek, teamulay üslûbê wê mesela zilama bavê wê re bixeyrênê, îhtîram nemînê, xwe bibînê xelas tişteke ew e, ser wê dimînê. Jin lazim e vê halê de jin xwe bînê fehman ya teban em bêjin fehman yanî çiku karekî fahekî dike. Divê ji xwe bêhnayê fire bê teban û karekî bike karekî dibêje riya rast de bê, şaş nebê, xwe ji bîr neke êno xelas bavek heye, birak heye, îhtîram hene, usûl heye, ehem jî usûl e. Usûla xwe nederkevê, karekî feyde bê, siba yek wesfê wê vedê nebêje keça filan kes çû kar kir, bavê sîqet dayê, qenaet dayê û hurriyeta wê dayê, çû lê mezin çû rêyeka çi rêyê re çû na. Divê jin ha ji vê tiştê taybet hebê. Karê wê serkeftî bê, ne bes bavê wê, cîranê wê, dorana wê hemû yê karê wê serkeftî bin, bil'ekis hinekê tesîr bin pê, keçê xwe jî bidin ser vê rêya wê rast, çiqa rêya jinê rast bê, çiqa yê bigê hedefa xwe, çiqa yê nezra zilam bixeyrêne, nezrayê dorê xwe bixeyrêne. Em ne mihtacin bes nezra zilam bixeyrênin, em mihtacin niha vê merhelê de em nezra jinê xwe Destpêkê de bixeyrênin, çû gelek pirsgirêkê me ciyê me derkevin, pîrkê me derkevin, xasten pîrik guhê pîrkê wa hebin ev jî gelekî dibê aiq. Dibînin heyamê wa çawa bûn welê, eqliya wa welê ye, em nabêjin meselen xelet in jî bes ew e yanî her emrekî her zemanekî usûleka wê hebû bes em nezrê jina jî bixeyrênin û çiqa riya wê rast bê. Çiqa serkeftî bê, çiqa bêjin xasten îhtîram mujtemekî em bêjin kurd îhtîraman bi ser her tiştî re ye yanî ser rêyeka rast bê ez bawer im yanî yê nezra bê ştexalî nezreyê bi xeyrê. Li gorî nerînên te îro roj roja jinê ye. Îro roj roja Kurda ye bi taybet û roj roja zilama ye, roj roja em hemû hevdûrê arîkar bin, ne bes roja jinê ye jî, roja me hemû ye em şiyar bin, roja me hemû ye em kar bikin û em kedê bidin û em em xwe nas bikin, em çi bûn, em bûn çê û yan em ê bibin çê. Em em mihtacin em hemû îro roj roja me hemû ye. Em hemû kar bikin û taybet jin jî yanî ev firsetek jêr hatiye belkî piştî sed sal dî ev firset newê divê çi firset kevê destê min ho de em ho heqê wê bidiyê de em heqê xwe vê firsetê em bigihin heqê xwe em hemû hevdûre arîkar bin yanî em bêjim tişteke yanî qenaetan pê tê jin jî nika bê zilam û zilam jî em nika bêjim min û bê hevdû nika bieyşin çiku em dieyşin bes min hevdûre em ê arîkar bin hevre Em ê bigihin ehdafê xwe, bigihin hemû tiştê xwe, jiyaneka rast em ê hevdûre jiyan bikin. Belê tê gotin jina du kara dike ango jina karekî dike ji derveyî malê û jina xwedî malbat dikare her du kara rêva bibe. Jin dikare du kara jî bike, sê kara bike, ne jina xwendevan. Em dibînin dayikê me, pîrikê me ne kara ku do kirine, hevdûre dikin, heta niha jî hemû kara hevdûre dikin, ne yek dua jî yanî ez dibînim ciya min hemû karê dike teqrîben. Karê bavê min jî dike malbatê de, karê xwe jî dike, karê min jî dike, karê xweha min û birayê min jî dikarê bike û dike jî. Jin dikarê hemû kara bike bes çi ye vir de? Ino ne bes hema çiku dikarê xelas em bijin dikarê û bila bike na em hemû pê re arîkar bin çi dayik bê çi jin û mêr bin hevdû re arîkar bin çi keç û birayê hev bin ne ino xelas çiku keç dikarê ez qene bawer im û ez dibînim û her kes ji vê çi dizanê jin dikarê gelek kare hevdû re bike ne yek û dua dikarê. Bes hevdû re alîkar min him çêtir e û him xweştir e yanî. Îro jina kurd çi jê tê xwestin bike? Jina kurd wek min destpêkê gotî jina kurd bijin roj roja me hemû kurda ye. Taybet jin jî dikarin dikarin xwe pêş bêxin. Meselen gelek hene tiştekî tenê re girtine an xwendinekî tenê aliyekî tenê xiyatiyekî tenê dikarin xwe fêrî her tiştî bikin. Tişta feyde ji malbata wa re, ji cîranê wa re, ji wa nefsa wa bi xwe re, xwe fêrî her tiştî bikin. Yan çi bikevê ber destê wa, çi weqtê wa hebê vale nebin, kitêbin hebin bixwînin. Zimanê ve dewratê me di hene hemû aliya ve, taybet zimanê me yê kurdî heq e li ser me her kesî, çi xwendevan bê, çi nexwendevan bê, çi pîr bê, çi can bê, xort bê, keç bê, heqê zimanê me ser me heye. Ev hilmê me yê ê hezar sala ye em zimanê xwe bixwînin. Destpêk ez gelekî dixwazim hemû dengê xwe bigihînim hemû kurdê me yê hemû aliya hemû her çar parçe. Ev firset hatiye xwe fêrî zimanê kurdî bikin. Her zimanê me ye hemû aliya de gelek dewrat hene, firset hene, xweşî çêbûye yanî her kes jin jî û zilam jî dikarin xwe fêrî her tiştî bikin. Belê îro ragihandin çi jê tê xwestin ku ji lê re bike? Ragihandin em ji xwe spasiya ragihandina hemû arhandina hemû dikin karê xwe ra dirabin hemû aliya ve yanî hemû mecala de dişopênin û bi jin jî ez dibînim yanî bi taybet jin xesan ne jê re yanî îhtîmamek danê de rastî em spasiya wa jî dikin û bes hê jî yanî ragihandin em bêjin wesîleke alem sîqet dayê de alem guhdarî dike. Alem bê bawer e. Hêm yanî mecalê xwe hê firetir bike, îhtîmam zêde bidê jinê û yanî we'î lazim e we'î hê bêhtir jî çêbê. Em dixwazin ji ragihandina hemû ragihandina we'yekî nav jina de çêkin. Hem gelek jin hemû aliya ve bi wesailnê dibêjê mixfî bi bi hacetê jina ew kişandine, ew kibêjê jin firotine, jin kê. Kêm kirine, kirine wesîla nofirotinê, tîcaretê. Em dibêjin yanî ev wacibê ragihandinê ye. Ino tew'iyê jina re çêkin, hemla derxin. Ez bawer im ev ragihandinê me şampuat in, sabûn in, mikyacat in, cil in. Yanî bi navê jinê tîcareta xwe dikin. Tiştek. Bil'ekis feyde li wa dibe tu xisar li wa nabe bes te'da jinê dibe bi navê jinê dibe şexsiya wê dibe. Em dixwazin ragihandin him ser vê mewdûê bizat bisekinê. Çiku mewdûekî herî muhim ev e eno jin bi navê tîcaretê him feyde li wa jî dibe bi te'darî jinê dibe bi navê jinê dibe qîmetê jinê dibe baweriyê dişkênê. Em bînin hinek jin vî alî vê karî serkeftî dikin karnê karnê herî muhim herî buha dikin. Navê jinê hil didin û jinê diherfên ser dinyayê û şexsiya wê biraz dikin. Him alî dî em dibînin eksê wa dişoxilin, te'ba wa hemûyê ew dikin, davêjin wek avekî nav ber avê dibin. Em dixwazin tew'îye cem jinê me bi xwe çêbê, ew xwe fêrî va tiştane bin. Çi hacetê wê hebe gelek rê hene dikarin hacetê xwe ew bikin. Bi xêr riya xwe, mesela ne firotine, belkî hacet e, nabêjim xwe firotine, na kêr nayê em welê bêjin xwe firotine, bes ew bi navê tîcaretê wê bişoxilênin û bişewhênin navê wê û simeta wê an şexsiya wê, na. Em dixwazin ev erkek ser îlamê ragihandina ye hemû belav bikin û ew bikin. Em gelekî spasiya we dikin bi radyoya Hêvî FM. Em ev fetrek em yanî baş e fetra dest pê kiriye em mutabeeyê wê ne. Mijarê wê hemû jî yanî dibêjê hemûyê sereke ne esasî ne yê muhim in dirûriyat in gelek tişt hene yanî belkî ez yek jê me ez bîra wan nabim yanî ez Gor ez dizanim gelek hevalê min e karmendê wê taybet yanî exlebê wa jin in. Em gelekî vê çitê serfiraz in, em serbilind in bi keçê xwe. Xasen keçê me yê kurd got vê merhela hesas de gihane va merhela tevlî ragihandina bûne yanî nexwendine jî tevlî bûne û serkeftî ne. Em gelekî spasiya wa dikin, spasiya hemû wa dikin yê ser disekinin yê kar dikin yê te'bê dideynin. Em gelekî ji wa razî ne û em hêvî dikin him serkeftîtir bin û him karê xwe berfirehtir bikin û em gelekî spasiya we jî dikin xêrhatina we dikin. Gotina te ya dawiyê tu çi dixwazî bêjî? Gotina min ya dawiyê ez dîsa spasiya we dikim û em hêvî ne. Ez hêvîkê dikim ji keçê me yê Kurd em bêjin jin jî taybet ji keç keç him firset pîşiyê hene. Xastin ev keçê me ez dixwazim fikrekî bastînim ji wa re ino hemû tişt ne zewac e bes tu bi zewcê xilas heyat pîşiya keçê ye yanî dinya xweş dibê gelek tişt em pê dihelimîn ve pîşiya me ve çê dibin ez hêvîdar im yanî keçê xwendevan bin xwendina xwe bikemlênin bixwînin xwe fêrî her tiştî bikin siba û ne hewceyî ti kesî bin. Û jinê me jî hene ciwanên li firset pîşiya we heye xwe fêrî her tiştî bikin, kar bikin, hemû aliya de kar bikin. Nehêlin malbat meselen pîşiya we bisekinê bi slûbekî yanî wabdê fêhmkirin ne bêjim ez wela şerê wa bikin û xwe ew bikin na slûbekî riyeka rast meşênê xasen keçê me yanî alî zewacê de em Hêvî me yanî nabêjim hemû hinek hene zirûfê wa jî hene bes keçê me bi taybet yê kurd ez dibînim ev fetra dawiyê xasen piştî vê şoreşê yanî kî bê dizewicin kî bê diçin nizanim ez hêvî me yanî bixwînin xwendin yanî bêjim dibêjin xwendin zêr e yanî fe'len jî piştî em gihan va asta em dibînin Xwendin zêr e teban û yek ne xwendevan jî bi dikarê bigihê va merhalê em gihanê. Çiku gelek firset hene ne bes xwendevan dikarin kar bikin. Her jin, her keç kî wê dikarê kar bikê bes piçkî xwe qewîn kin, piçkî îrada xwe çêkin, ew sîqeta xwe xwe çêkin, baweriyê bidin xwe û yê dora we îcbarî baweriyê bidin we. Hêvî me ev tişt bigihê her kesî. Belê em gelekî spasiya te dikin. Spasiya we jî dikin ser çava li selam hatîn. Guhdarên hêja em gihan dawiya bernama xwe heta xeleka kedî û heftiyek dî hîn bimînin xêr û xweşiyê de.